Bîdenê hêjima ku tîro li bajarê Hesekê careke din tevgereke zêde ya di aliyê pêkanîna xalên peymana navbera Qesedê û hikûmeta demkiya Şamê de hebûn. Her di vê çarçovê de agahiyên berfireh û yên herî dawiyê jî em ê careke din ji Hesekê ji nûçegihanê me Mihemed Badilî hîn bibin. Mihemed Badilî şeva te xweş be. Belê Mihemed hema ez destpêkê wê yekê pirs bikim îro jî li bajarê Hesekê tevgereke zêde hebû hem ji Şamê û hem jî li nava Hesekê danûstandineke pir zêde hebû. Ji Hesekê tê ji me re çi ragihînî em destpêkê wê yekê guhdar bikin û piştre jî çend pirsên serekên ku her kes mereq dike em ê hewl bidin ku agahiya wan jî ji te werbigirin. Serdar Mirod kare wê bêje yanî di nava heftiya derbasbûyî hema bêjin şeş roj bê navber trafîkeke xurt di navbera Şam û Hêzên Sûriya Demokratîk çêbûye. Helbet ew jî piştî ew ragandina peymana 29 mehê ya di navbera her du aliyan ku herî dawî Îro şandeyeke payebilind ku bi navê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya bi ser Hikûmeta Demkî a Şamê ku serkêşê wê şandê Merwan El Elî ku weke berpirsê Asayîşa Hesekê dihat naskirin û hatiye naskirin îro serdana parêzgerê nû yê Hesekê kir Nûredîn Ehmed, her wiha li kêleka wî jî ku cîgerê berpirsê Asayîşa Hesekê Mehmûd Xelîl weke hatiye diyarkirin, yanî ew di saetên piştî nîvro de bû. Serdan ev şande derbasî avahiya parêzgerê Hesekê bû û civînek girtî ji çapemeniyê re li dar xist. Biburin, yanî ew civîn girtî ji çapemeniyê re bû. Ji xwe piştî saet û nîvekê ew civîn bi dawî bû. Berpirsê Asayîşa Hesekê Merwan El Elî derket û daxuyaniyek ji bo çapemeniyê ji xwe gelek rojnamevan li wir bûn daxuyaniyek da. Got ev civîn bi awayekî baş birêve çû. Armanca ev civîna han ew e ku pêkanîna peymana 29 mehê xalên ku hatine Dest nîşan kirin ji xwe tê zanîn ku hema bêjin heftiyek e ev xalên vê peymanê têne pêk anîn. Ji xwe ya herî dawî ew bû bi rastî ku ev şande derbasî avahiya parêzgerê Hesekê bû û civîn li dar xist û derbarê wê de jî him bersiv dan pirsên rojnamevanan. Serdar yanî gelek rojnamevan li vir bûn, gelek pirs hatin kirin, ji xwe gelek pirs di serê xelkê jî de bû yanî Behsa wê yekê kir, ez li ser navê Merwan El Elî yê ku di daxuyaniya xwe de ji çapemeniyê re ev ev qal û got yanî behsa rewşa koçberên Serê Kaniyê kir ku dê her kes di demeke nêz de çi li Efrîn, çi li Serê Kaniyê, çi li Girê Spî divê wê vegere cih û warên xwe bi rehetî her wiha behsa pêkanîna xalên peymanê kir ku li gorî wê divê Wê belafirgeha navdewletî Serdar bi awayekî fermî kar û xebatên xwe bike. Ew jî wê dibin hêzên ewlekariya hundirîn ya bi ser hikûmeta Şamê ku wê hevbeş be ev belafirgeh wê ew jî têkeve xizmetê. Her wiha behsa dergehê Sêmalka hat kirin, dergehê Nisêbînê yên ku li di navbera Bakurê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê de ye. Yanî bi giştî Serdar got ev civîn civîneke pir baş bû. Gelek pirs bêguman jê hatin kirin yanî bersiva wî pir erênî bû. Her çendî ku car caran dibe ku gotin ne di cihê xwe de be lê wî ev yek dida nîşandin ku. Belê Mihemed ji xwe têkildarî vê yekê bi taybetî daxuyanî jî hate dayîn. Daxuyanî wê me bi bînerê xwe re parve bikin lê têkildarî vê yekê tişta ku ez dixwazim pirs bikim hema bila pêşdîtinên tên li ser vê bûyerê be ji ber ku li gorî ku daxuyanî de jî em ê niha bi bînerên xwe re parve bikin hinek peyamên erênî hebûn lê ya girîng li vir ji bo min niha pêşdîtinên te çawa bûn Mihemed yanî weke ku li ber ekranan dihate xuyakirin danûstandin di astekê baş de bû yan ji hîna Bêbaweriyek ango em bêjin hîna jî wisa her kes li pêşberî yê din heta bi sinûr nêzîk dibe. Serdar yanî weke şopandin weke aliyekî çapemeniyê yanî bêguman dîmenên ku dihatin dîtin dîmenekî baş bû çingî ku tê zanîn ku demeke şer di navbera her du aliyan de hebû bêguman yanî bêtirî heftiyekê ye ku ev şer hatiye rawestandin helbet yanî ev trafîka ku li vê herêmê çêdibe ne tenê weke rojnamevan weke xelk jî dibînin cihê rehetiyê ye çingî ku herêmek Rastî êrîşên qirkirinê dihat di encamê de rêkeftinek di navbera her du aliyan de hatiye ragihandin. Li ser wê rêkeftinê gelek xal hene. Trafîkeke xurt di navbera her du aliyan yên aliyê diplomasî yên aliyên eskerî û ewlehiyê de heye. Ji xwe bêguman ev ne cara wek wek min da diyarkirin di destpêka gotina xwe de min got ew Şandeya ku hatine ya herî dawî bû lê gelek şande hatin vê dera û gelek hevdîtin jî hatin kirin lê bi taybet heger em behsa vê bikin yanî di hundirê wê civînê de gelek nîqaş hatine kirin gelek erênî derbas bûye helbet ji pêkhatiyên herêmê jî tê de cihê xwe digirtin yanî rûspiyên herêmê bi kurd û erebên xwe berî ku ew şande bigê avahiya parêzgerê Hesekê yanî ew jî li wir bûn. Têbîniyê wan ew bû ku bi rastî yanî cihê rehetiyê ye ku êdî herêma wek bajarê Hesekê em bêjin herêmeke ku hevbeş e weke bajarê Hesekê taxek Kurd, taxek Ereb, taxek Suryan e her kes li wê dira li hev kom bûne lê dema ku ew şande jî gihaşt wê dira me dît yanî dîmenekî erênî derdiket. Her wiha hêzên ku bi wê bi wê şandeyê jî hatibûn hêzên ku girêdayî bûn bi hêzên ewlekariya hundirîn ya Şamê ve yanî ew jî Wiro çendî ku mirov car caran jî dibêje dibe ku gotin ne di cihê xwe de be, lê weke çapemenî, weke rojnamevan ev yek jî dîtin yanî bi rastî cihê rehetiyê bû li cem her kesî. Belê. Mihemed, pirsa me ya dawî ye jî eger ku baweyeke kin agahî li gel te hebe tu bi bînerên me re parve bikî. Ew jî têkildarî xala sêyemîn a pêkanîna peymana di navbera aliyan de bo do jî Me ev yek ji te pirsî bû. Gelo têkildarî hatina wan hêzên li nava Qamiş li nava Hesekê bi taybetî û daxuyaniyek têkildarî wê ango agahiyeke hîn şênbertir ji bo pêkanîna xala sêyemîn a peymana navbera aliyan de li ser erdê îro hebû yan na? Serdar yanî xalên ku dest nîşan kirine gelek in ji wan jî yên ku em behsa hêzên ewlekariya hundirîn bikin yên ku niha li bajarê Hesekê ne yanî di derbarê wê de tu axaftin nehatine kirin gotin yanî di rojên bê de ew ê berdewam bin di pêkanîna vê peymanê de her wiha ji xwe çendî ku me behsa hêzên şandeya hêzên ewlekariya hundirîn dikir do jî şandeya hêzên Parastinê yên bi ser hikûmeta Şamê ku ew jî ji bo pêkanîna vê rêkeftinê do li vê de rabûn. Ji xwe me got yanî di nava van şeş rojan de yanî gelek xal pêk hatine, hîn xal jî heta niha nîqaş li ser nehatine kirin. Yanî tê texmîkirin Serdar di vê heftiya bê de dibe ku gelek xalên ku hatine ragihandin yek ji wan ew e ku em behsa dergehên sînorî dikin, em behsa saziyên bi awayekî fermî ku kar û xizmetê bike bêguman gerek wek di navbînkariya bi Bi di navbera her du aliyan de bê birêvebirin em behsa van xalan hemiyan dikin lê ew xalên ku hatibûn destnîşankirin û li ser nîqaş him îro jî di navbera her du aliyan de him jî do jî di navbera her du aliyan de yanî gavên ku hatine avêtin ew gav ber biçav in him jî di aliyê hêzên parastinê de him jî di aliyê hêzên bicîkirina hêzên parastinê him jî di aliyê bicîkirina hêzên ewlehiyê de heta niha ev gavên ku hatine hemû hatine ragihandin lê tenê ya balkêş ew bû ku îro Yanî gelek pirs ji vî berpirsê hêzên asayîşê yê bajarê Hesekê bi taybet behsa em bêjin parêzgerê Hesekê hat kirin gelo ev bi awayekî fermî hatiye kirin yanî wî bi zimanê xwe got got ev ji aliyê serokê Sûriyê ve hatiye destnîşankirin ew jî bi awayekî fermî niha karê xwe dike em jî li vê dera da ku em hatine civîna xwe pê re li dar bixin ji bo ku ev peymana hatiye ragihandin bi awayekî rehet di navbera her du aliyan de bê birêvebirin. Belê, Mihemed Badilî nûçeganê me ji nava bajarê Hesekê rewşa dawî ya li Hesekê bi bînerên me re parve kir û bi taybet têkildarî peyamên ku îro ji di navbera şandeyên ji Şamê hatin û di navbera hêzên herêmê de bi raya giştî re jî parve kir. Mihemed gelek gelek spasiya te dikin li ser van agahiyên ku te bi me û bîneran re parve kirî.